Temaşevanê Dirbêsiyê FM guhdarê me yê hêja û yê delal îro em bûn mêvanê gundê Pişêriyê. Ji xwe gundê Pişêriyê dûrî navçeya Dirbêsiyê derdora 30 kîlometre. Em ê çîroka vî gundî, xelkê ku lê jiyan dikin, eşîreya lê hey, her wiha jiyana wan û çawa ev gund hatiye avakirin, malên destpêkê kî ne? Temaşevanê Dirbêsiyê FM ji xwe me berê xwe da gundê Pişêriyê wekî me destpêkê diyar kirin hem derbasî vê malê bûn. Me çîroka gund ji vê malê nas bikin xwediyê vê malê em mêvanê wan e. Destpêkê merheba ji te re. Serçava Ere û Sare. Em dikarin te nas bikin? Ez Mihemedê Dihemê Hec Seîdê Ember. Serçava apê Mihemed. Em te jî nas bikin? Selwa Hemîd em Hec Seîd Şêriyê ne. Belê. Tu jî bi xwe ji Pişêriyê? Belê. Yanî tu keçika gundî û bûka gundî. Belê. Keçika gund û bûka gund. Belê. Serçava. Balon hal vir em bi çîroka gund tu jî te zanîbe û tu jî te zanîbe him çîroka gund me par bikin. Me em giyaştnê berê em nizanin. Anha em giyaştnê tiştêk em zanin. Apo ez xwazim hinekî agahiya ji te bigirim ser çîroka vî gundî. Şêrî bi zebet tarîxa ye zem kijan salê bes birê min î mezin li vir çêbûyî bi şêrî ser nêzîka 100 salî heye. Berê gundê me Qermanê bû. Em li Qermanê sakim erê gundê me û kalkê me û apekî me hatin gund ava kirin. Kî bû ew kalkê te, kî bû ew apê te? Kalkê me Hec Seîdê Emer. Bavê wê. Na kalkê wê. Kalkê wê û kalkê min e. Bes ê gund gelekî ava kir gor ji me re gotin me nedîtin Hemîdê Hemîd Hec Seîd Emer. Ew wî gund ava kir ew gund teebî wî gund ma co dikir alem li cem wî hebû cotkar cem wî hebû berê de alemê felahet dikir bil muqabil şekil dawan yanî felah cem wan hebûn. Ev şêrî bi zebit kîne ava bû ya nizanim. Xaltikê tê zanî bê ji me re hinekî wilo tu behsa çîroka bi şêriyê bikî çawa ava bû bavê te çawa hat vî gundî çilo hat bi çi kirrê erd û hatin vir. Xwedê law ez nizanim gorg dibêjin yanî dibê bavê me hatiye berê kalkê me bavê me hatibû piştî wî kalkê me hat û wî gund ava kirî û piştî bavê min kurdûn dabû zariyê birî wî hebûn. Çend zarokê bavê te hebûn? Em sê keçik bûn. Hew keçik bûn yanî kurik tune bûn. Em sê keçik tenê ne. Û uca me zariya apê xwe kirin. Me zariya apê xwe kirin û Û gund fire bû. Û zariyê wan çêbûn, zariyê me çêbûn, gund fire bû. Apo meselen ji wer ne behsê nekirine negotin gund bi çi kirîn, çawa kirîn, te got li Qermanê bûn, ji Qermanê hatin vir. Meselen çima ji Qermanê hatin vir? Ev gundê Pişêriyê berê ava bû, kes lê hebû, tune bû? Yadê berê berê kalkê me hat, ava Roman lê hebûn, za çi lê hebûn. Hey hinek lê hebû ne Kurd bûn ne Ereb bûn. Ne Kurd û ne Ereb. Yanî Ermenî bûn yan Mesîhî bûn. Çi bûn. Bi dewsa xaniyê wan xuyayî ana hinek pelik derdikeve wek ilm imla romanî yên za çi yên bîne. Hîn hene şûna wan. Bes çi kes bû em nizanin. Kalkê me hat û apê me Hemîd ekterşî ew teebî ew hat wî gund girt. Navê kalkê min bes apê me Hemîd ew çû hat û di. Çend hebûn yê ewilî hatin yek bûn du bûn sê bûn. Zariyê kalkê min tenê bû. Zariyê kalkê min 800 sisê bûn. Kî bûn navê wan? Yê mezin bû û dehan bavê min ê û apê min Hecî Mihemed bû. Ewan gund girt û dawiyê îca zariyê birê xwe jî anîn cem xwe danîn û hinekî xerîb jî hatin heya bîr kola gund ava kirin. Ewanê xerîb çûn evana zariyê. Çi eşîr bûn ewana? Ew jî zariyê apê kalkê min ji mervê me bûn. Ezîza bûn ew jî. Zariyê birê Hecî Seîd bûn. Ewan cem xwe danî û li van dera erd çêd bû digot were digot em nayên va virkan û qerman va min qermanê ne. Ê mesela ev erd kirrîn yan wilo hema hatin? Erd sene temlîk çêbû. Ser navê wan lê ket. Qoçan. Yanî kirrîn. Xwe qoçan hikûmetê derxist bû hêwan. Ê bi çi kirrîn mesela? Erd wilo kes tune bû erd hat ji xwe girtin. Kes Erdekî valî bû. Erdekî vala bû. Ne ana ne erdê filan kes. Ana hinek gunda kirrînê ê erebanê ê kurdanê ê filan ne ana. Erê ana hinek gund hen dibê me bi çend çewal genim kirrî, me bi meînekê kirrî. Veya apê min û kalkalkê min bi navê kalkê min kalkê min Hecî Seîd bes ek çerçiyê girt Hemîd lawî ê mezin bû wî girt. Ew tê dima û tê dirûnişt û bi şeva û bi roja tenê. Goya bo carekê çameqê min tune bû got min tifika xwe ve nemirand heya apê de du roj sê roja hat. Ew tifika hanê nedixwest give mire. Ê çima mesela? Ji bo agirê wê nemîne. Ji bo agir timî agirê xwe jê bixe. Lempa xwe jê berê fitîl bû. Lempa xwe jê bixe xwarina xwe çêke ser te tifikê bû ew gaz. Yanî çamaq tiştek tune bû îcar got sê roja nehat. Min xwar bir bû sê roja ew tifika xwe venemirandî. Ev tê bîra ji mir goyanî. Goya bo agir tune bû. Goma xwe nika çam goya bo çamaq tune bû. Ev çamaqê gazê bû. Çamaq tune bû ne wekî anha hezar çamaq çêbûn. Çamaq wê çaxê tune bû. Got bi wê agirê xwe du roj sê roja ma me heya apê te hatiyê me nehiştî agirê xwe ji hevdu qut bibe. Xwarina me, lempa me, gişî me ser wî agirî bû. Ji hê pê tune bû. Ya jî sinceq pêşiya me bû, kalkê me rehmetî Ehmed anî xist cem xwe bir. Ew pîrka min Hecî Hedla got bira Ehmed têke pêşiya te wê çaxê toşa begara xelas bû. Xelas bû bû. Xelas bû. Û ja rabû pîrka min Hecî Hedla Hacim Abdul Hec Seîd goya bû Ehmed tê xwira wê bi ziraekî yemîn yanî. Ehmed jî jêhatî bû ket bir û ma vir ma. Çend mal in li vî gundî niha? Ma berê mala bavê min bû, mala kalkê min çenê bû. Zariyê birê xwe jî anîn. Ê me sê mal bû, ê wan jî du mal bû, pênc mal. Û malek din jî me li xwe pê şeş mal tenê bû hew. Yanî hîn jî hûn pê şeş mal in? Şeş mal bû hew bi şêrî gişî pê bi şeş mal tinem tê bîra min. Û ji anha pir bûne bûye 20, 20 mal, 25 mal çêbûne. Giş hîn di malê xwe de ne yan hinek derketine çûn bajara? Mezin bûn em meselen zariyê de ham em şeş heb çêbûn. Ê Mihemed heft heb çêbûn. Erê uca gişek me xanî tê de ava kir çû. Û zariya apê me yê din jî ew jî birka man. Ev riya Ewropa me Ewropa çû ev 20 sal pênc şeş salê wan derketine ji derve. Apo çi gund li dora we hene li bakurê we, rojavayê we, rojhilatî we? Gundê dora me Sefer ev gundekî kevn e xerbî me yî, şemalê xerbî, Şerefî wa nêzîkî me yî, Since qubleyê me yî û Qulanîn û Meşqoq jî şerqî me ne. Muezam jî çiyayê me ye. Ne merivê me ne wan bes Sefer merivê me yî, Şerefî merivê me yî. Ew jî azîzan e. Azîzan e. Û Muezam apekî me Heme Salih Hîzerê wê ji ew ji tê de bû. Ewî hat ava kir wika. Ka ji min re hinekî behsa berê bike. Xortaniya xwe we çi dikir, we çi nedikir, miyûlê we ê siyasî hebûn, meselen di wê demê de kurdîtî qedexe bû, we çi dikir, we çawa dikir? Em sefê medrese sefê yekê bavê medresa vir me ava kir hingî kêfa ji medresê hat. Bavê te. Hingî kêfa ji medresê hat. Medresa kerpîç birîn, derî anîn, text anîn, wîn û apê min û zarê apê min din ji me re derî çêkirin, text çêkirin, tawle çêkirin. Em çûn medresê. Ustazek ji me re hat. Ê we çi dixwendî di wir de bi zimanê erebî kurdî? Zimanê erebî bû. Erebî bû wê çaxê. Kurdî wê çaxê hebû sirriyet tam bû. Te xwendî bi xwe kurdî? Kurdî xwendiya û zanim bixwînim û zanim binivîsînim jî. Baş e, serkeftin ji te re. Ez zanim bixwînim û zanim binivîsînim jî. Û tu jî tu zanî kurdî ye na? Na wala ez Te nexwendiye? Heya sefê pênca. Bes tu kurdî nizanî? Na. Nizanim. Gerek e te û elman va kurdî. Îja ji heftê û şêst û heşta de sefê ewel bûm û medresa me wilo kêm bû em îja çûn peyatî Qulan. Em ji vir zivistan be havîn be em peyatî. Ê Qulan çiqasî dûrî we bû? Qulan dor du kîlometre dûrî me ye. Em diçûn û dihatin. We potînê xwe li xwe dikir di heriyê de? Potînê xwe dikir me kîsê naylo dikişand dikim zana xwasî çûn ji bo potînê me elem. Çente hebû ji bo kitêbê we yan e? Çi kîs hebû. Ev kîs me çê dikir me dixistê qiradê xwe û me xwarina xwe jî bi xwe re dibir. Xwarina me jî ma çi xwarin bû? Nan û pîvaz bû, nan û şekir bû, nan û av bû, nan û dew bû. Ev xwarina berê werê xwarin tune bû. Û ji em diman sibê heyê berî medresa berê ne wek anayê. Ba'd duhur jî hebû, piştî nîro jî hebû. Di sibê zû de ders da me. Ji nîro wê jî ders du derecê dida me. Û ev û em jê pê medrese me li vir ava kir. Me medrese li vir ava kir, em bûn teqrîben sefê 75 80 na berê 75 me medrese ji bo zarokê xwe ava kir û medrese hela medresa me heye. Û min xwend dirbêsiyê heya sefê niha jî û min der medreseyê bavê ruh bavê min ruhê wî medreseyê de bû. Birayê wan dixwest em bixwînin. Yanî îmkaniyetê me hebû ne tune. Çima meselen tim pêşiyê me dixwest zarokê me yê Kurd bixwînin, xwendevan derkevin? Bavê min ruhê wî ji xwendinê, kêfa wî gelek ji xwendinê dihat. Yanî ruhê wî bi xwendinê re bû. Digot bixwînin. Digot hema hûn eqerşî bira zarekî me mamoste. Xwendin wek çeka mero be. Ew xwendin silahek ji me re re yê. Kîjan deqa tu bixwastî bikişî. Min wilo fêm kir yan jî. Xaltikê ka ez ji te bipirsim te çima nexwendî? Çima bavê te meselen nehiştî xwendina xwe temam bike yan te temam nekir? Ê bavê me min nedîtî bavê xwe. Te bavê xwe nedîtî. Qûn rûnişim bavê min miriyê. Rehma Xwedê lê bê. Ê te jî bê. Ê hesebî me li vê dira xwend heya sefê pênca û derketin jî. Meselen di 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 dema we de keçik çê nedibû gelekî bixwîne yanî heya emrekî û derdiket ji xwendinê. Xwedê na wele ev tiştê were li cî me tune bû yanî. Gundî newlo bû. Na newlo bû. Yanî me xwe minî mezin û keçika a tiyê mê û a din a din ê zariya pê mê hema ca em çû ser wan heya sefê hefta heşta xwendin û wan got nema dixwînin û vegeriyan malê. Emrê te çiqas hebû dema tu zewicî tu hati vê malê? Li dor hevda bû awarê ez zewicîm. Gelekî piçûk bû. Ez piçûk bû. Çima wilo di emrekî piçûk de zewicî? Ê bi Xwedê nizanim. Wê çaxê zariya pê me me dixwestin û birê me tune bûn. Yani ji lewma berê meselen malek biranê wan tune bûna û hukm dikirin. Xwe min yek ji min mesira niha li Ewropayê û ev ji min biçûktir jî ew jî li Ewropayê ez tenê li vir mame. Û em her sê bi hev re derxistin. Berê meselen daweta we wa wek eyamê berê bû gelekî kevin yan jî rojek bû wek demên ha? 80 de daweta me û li def û zirne bû. Xweş bû. Û bîra te. Û cîha jî hebû. Heft roja daweta me lê xistin. Daweta te jî heft roja. Beden heft roja lê xistin. Bes ê ê bûkê mesela roja hefta dihat. Em lê bûn me me jî em diçûn hinê me çûn dawetê me jî dîlan dikir. Ê erê ê te keçika gund bû şensê te te didî dawet bes meselen go bûk ji gundekî dinê ba nikarîbû he. Em li gund de bûn zariya apê me bûn adî bû. Berê xweştir bû yan niha? Bi Xwedê berê xweştir bû aniha ma ka çi xweş me ne zarokek me li dora me yî ne kesek li dora me yî. Hinek ji min behsa xwe û berê û karê xwe û te çi kar kirî berê? Karê berê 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 ez negiyaştimê. Ez ne ana ez giyaştêmê tişt yanî wê çaxê heb. Mesela lawira wan xwedî dikê pez wan. Xwedê be me xwedî nedikir bi Xwedê îsal hinek me kirîne. Apê min kirî emelê serê te ne? Ew derina. Ew derina ez nikarim gêm dêş. Tu baş dika nirna bijî. Nikarim gêm dêş. Apo topraxa vî erdê we yanî gundê we bi gişî xwe çiqas e topraxa wî mesaheta wî? Kêmî 4000 dor, 3800 dor me. Giş destê xwediyê gund de ye. Giş destê me de ye. Me sê me û zarî apê me de ye. Em şeş in ew heft sê heft şexsa de ye. Te got 3700 ê tiştekî wilo? 1800 teqrîben. Belê giş destê we de ye û zîraî ya giş tê çandin? Giş zîraî, giş bîrê me hene û giş zîraî. Yanî bejî cem me tune giş zîraî. Cem me sana mazotê hebkî zehmet çêbû îca ew. Ana berê kehreba û çira wan tune bû we çi dikir? Berê karebe di 75 de 76 de me ma herkê malekê me motorek kirî. Karebe tune bû rastê. We motorê kehreba anîn. Motorê kehreba anîn me da herkê me da sê çar malê xwe. Motorekî me bû motorekî mala pê me bû hinek gundiyê me ji hebû me kahrebe da gişa. Kahrebe hebû. Bes xeta kehrebê hîn nehatibû vir. Xeta kehrebê. Li gundê dora we hebû yanî. Xwedê gundê dora me tune bû. Ew belê wala sefer wan şerefiyê berî me sefer wan berî me çêbûn. Kijan salê bi zebet û ja piştî wê me cem wan anî. Û televîzyon hebû li cem wan? Televîzyon hebû ji ber motorê me yê kehrebê hebû û betarî cem me hebû. Muxtek me televîzyon danî alem lê ecêb me êdî man televîzyona a sada bû ne milewem bû jî. Wanê piçûçik lewnê wan sor ne? Reş bû lo. Ha. Me da tanî wê çaxê û musecile cem me hebû cem birakî min Siûdiyê hat. Alem lê ecêmayî dima. Wel radyo guhdarî dikir gelo berê? Radyo îxtiyarê me radya Bêrîvan datanîn hewşa odê. Bêrîvan radya yekemîn ya kurdî. Û lê guhdarî dikirin. Wel çi guhdarî dikir berê tê bîra te? Wel lê ristanê guhdarî dikirin û exbar jî hebûn îcazet tê bîra min pîrek me hebû ser nizam bûkê dirayê deştine got wî ez negihiştim got jêr bêje bira ji merdîsê bêje. Bira giş keniyan got mamê çawa jêr bêjin apekî min bavê medama min rabû devê xwe bir ber radyo got ya bo pîra me neytî hek tu karisê jêr bêjî keniya got çima got çima dengî wî tê me got dengê got ana sibê de peyvê em çerê dengê me derê ê pîr bû nizanîbû erê wana. Rûşna oda hebû. Oda li gundê we hebû? Oda me hebû. Û hîn heye yan nemayê? Nemayê kirin oda ku re çikim. Hingulîskê lê lîstin. Ev bi kaxeta yanî? Hingulîs çawa bû? Şeş li viyarî, şeş wiyarî. Hingulîs xistin himêzayekî. Uca tê hewa bineriya bineriya tê gota mesela ne bêrîka himêza wiya de yê. Digo pûç ew ya. Digo pûç. Digo ew ya jî pûç mesela ehce veyayî. Îca bi wê çaxê bi niquta dihesibandin nizam ka çawa dihesibandin çer rêx deh niqut dawiyê rêx nizam nizam hesabatê nizanim. Ê meselen ê bi ser keta çi didanê de? Rebihî ji kêf dikirin digot em rebihîn. Mesela min ferîqek çê dikir te ferîqek çê dikir. Uca te digot vana cemaetên vana cemaet. Tê re çengulîskê û tê ewa tê xisesê xwe tê biçe hemêza viya hemêza viya hemêza viya digot min xelas kir. Ehwal me xwediyê hengulîskê lê nerî wecî wî dixeyirî. Wecihê wî dixeyirî yanî wilo. We nas dikir. Wecihê wî dixeyirî diqirqirî çîk dikir û heya nayê hinek hene hevalê îwan in gem dixin hemêza wî wecihê wî dixeyirî. Ha yanî hûn ana hîn dilîzin vê lîstikê carna? Hebe em dilîzin. Em hebim em wilo gelek em bes hemû em dilîzin. Xweş. Zilam tenê dileyzin ya hûn zarokê xwe jî? Jî muşterek merek e çik jî. Hûn û jin wan ka. Ha giş giş mesela. Xalçikê hûn dilîzin? Bi xwedê law em nalîzin. Ba ew dibe em dilîzin. Ew dilîzin belkî êm em nalîzin. Te bar nalîzin. Nalîzim. Kêfa em jêr nayê. Dilcîkî wilo kemiyan pirçê bidê çi kaxeta kam ji xwe hingulîskê bilîzin. Gi pir dibin ama çapên hemû kaxeta lîzin. Ê de vê carê ti jî bar bileyz. Kêfa em ji ser kaxeta gişîr nayê. Ê ne dibê hingulîsik ne kaxet. Erê. Hingulîs mesela. Xwedê em zarok bûn, em keçik bûn me dilîst. Me dixwir himêza hevdû ma lîsk berê ev bû. Me ji xwe re hingulîskê dilîst. Û ji xeynê vî lîska hingulîskê hûn ti lîskê din nedileyîstin? Bi xwedê ne man ji xwelê anha bûye esrê enternetê mernetê gişte telefонê xwe. Telefona te heye? Erê wela. Xwedê bi şev û roj li ser im. Wê esrê enternetê ana. Berê me hingulîskê wan. Facebooka te heye? Ehe. Tu mutabaa me dike? Bi Xwedê CFM. Yani dê ma çi da ket law ji mir daxîn ez nizanim binivîsînim. Ana sibe wextê bernama me derkevê tê me jî temaşe bike û tê xwe jî Daxîne. Jiyanê keçika te. A jiyan. Xwedê ji te re bihêlê. Jiyan jêr daxa ji bo ji bo li xwe temaşe bike. Xwe temaşe bikim. Sibe wê derkeve. Sibe yek sahih. Baş. Zanê civata we gelekî xweş e ha destê me roj van nabe lê em ê çi bikin divê em li vir dawî bikin saeta we xweş be gelekî spas. Spas xweş. Sax be. Merhaba ji te re. Ehle û sehlen ser çavaya. Tu çawa yî xaltîkê? Baş ya dê sax bin. Hûn em rehet bin em rehet in. Sax bê em baş in. Em rehet in dema ku em dibînin hûn rehet in. Em jî rehet in ya dê wele. Xaltîkê em navê te nas bikin tu keçika kî? Ez Cemîla Diham im û ez li vî gundî çêbûm. Tu ji gundê wê bi şêriyê bi xwe yî? Ez bi şêriyê bi xwe me. Mala bavê kêleka me ye. Serçava xaltîke. Û ev pisîka xweşik navê te çi ye? Navê xwe bêj Yamûr Yamûr navê xwe bêj. Navê te tu nizanî? Ê de em ê bê hema pisîkê. Pisîkê ne? Belê. Xaltîka Cemîla em mêvanê we ne û ji xwe em dixwazin ji te nas bikin hinekî kesayeta te, te çi kar kiriye. Ez çûm. Tiştek nemayê te nekiriye. Ne tişt nema me. Ka ji me re behsa wan kara bike. Dikir, me teşî dirist, me hevîr dikir, me nanê tenûrî lê dixist, me pûş tanî dixeritand, me piştiya tanîn malê. Xwedê me her kar. Ava me berê hêlê bîra me li wiyalî bû. Me Bîra we gelekî dûr bû. Erê dûr bû. Niha wê de ji gund wê de. Kalkê me emrî werê çû yanî av cihê ku kwîr bi av zû derdikeve. Emrê xelqa însê. Xwedê me ava hêlê tanî û me ev xanî pê çê dikir û pê seyand û pê. Niha yanî ev xanî te û hevjînê xwe û zarokê xwe çêkiriye? Ne. Xwesiya min çêkir kalo pîrê wan çêkirin. Wan çêkir. Eh. Û ez ez ji mala. Wê çaxa ev xanî çêkirin tu li vê malê bû yan hîn tu li cimala bavê xwe bû? Bi zor tê bîra min nayê bîra min yani. Emrê te çiqas hebû tu hat vê malê? Wala ez xwe emrê xwe nizanim 20 tiştekî tişkî. Yani tu hebkî mezin bû ne zarok bû. Ne ez ne zarok bû. Niha emrê te çiqas ê xaltîkê? Heftî. Heftî. Maşallah emr dirêj bi Rabbê. Wekî dî mesela ev karê teşî û hirî û Me dikir. Me heyî dişir me dikir ev livîn. Wê çaxa balîfana tune bû. Doşek li hê 20 û bedlek me çêkir. Mal. Her malek yanî. Mala me tenê. Mala bavê min, mala pêm giş me çêdikir. Mesela çê nedibû kêmtir ba ya zêdetir ba diva bû 20 û bedlek bû. Em çêkir pir bûn zaro. Şeş heft layê wê bûn. Ji her yekî ve qetiya me hinek dawan. Hindik ji me re ma. Ara me neştî. Ana ê berê dema gulvîn çê dikirin tim hesabê veqetê dikirin. Ji lewma pir çê dikirin. Yanî mesela ji her zarokekê re çend bedlê li vîn didan wan? Me sê dawan, çar dawan hesbî iyalê. Yanî sê li hîv, sê doşek. Bi elîfê hêzar tenten. Elîfê hêzar berê bûn. Hêzar bûn. Ha neştin. Xwedê hadi ev karî bû. Ana berê ev tekaye wan ev tune bûn ne? Ne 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 tune bû. Kulavê adî ê Heriya berxa bû. Dikir kulav û me tu li vir radixist, me li vir radixist de ax. Û mesela we orta tiştek ranedixist. Zivistanî. Zivistanî dibû zivistan me odek sobe dixistê, soba ardû jî bû. Soba ardû. Pişkul bû ka bû. Me dixistê û me me xwe da ev hundir werê bû. We karê bişkula û tepika û ev tiştê wilo we nedikir? Ser te me giş çê dikir. Me We çi wextî we ev karana dikir? Mesela di her demekî û karekî wê hebû. Buhar me je dest bi tepika dikir, dest sergîna dikir, dest tifika dikir giş. Xwarina me ser tifikê bû. Xwarina we a berê çi bû? We çi çê dikir xwarinê we yê berê tê? Bulxur bû, birinc kêm bû. Birinc tune bû belkî. Tiştê malê bû. We danû dikiland. Dikiland, me bulxur çê dikir, me me jê digot Dawid Çelebî hotik me çê dikir. Hotik. Şorba bû. Xilbe pincar derdiket me pincar dixwar. Ez bi qey anha dema pincarê çolê derketiye gelo yan derneketê? Derneketî. Na wele derneketî. Gereka ew her sal di va dema de pincar derdiket. Wek strî, zerkê, qinê bir û ew. Her tişt derdiket. Wele me dixwar me tarîn çê dikir. Me elok û mîşk xwedî dikirin. Kule. Xwedî dike heywana. Xwedê ne elok îsal ser nema karim eloka û mîşka xwe. Mîşk hinek li devê derîn bes eloka nema kar. Elok meşrû çêbûne, bexçe çêbûne ji vî hayê em çê nakin. Kêm hûn çê dikin. Erdê ber jî bû ku diçûn bera biçe. Ê ana nema kar. Û te pez xwedî kirî? Erê em deketin berriyê bi xwe. Qîzek bi çê bû. Diçûn çiyayê Ebdilezîzê wan yanî? Çiyayê Bêda Ebdilezîzê em gelekî geriya. Ana mesela ez gelek gunda geriyam. Her gundekî ji derê me dibêjin em hemû derdiketin bêriyê dibê em hemû derdiketin çûn çiyayê Ebdilezîzê. Ê çima mesela hemiya berê xwe da çiyayê Ebdilezîzê? Ê tune bû çêre li vir. Tune bû çû wê de erdê xalî bû. Buhar xweş bû diçûnê. Yanî li vir her kesî çandinî nedikir wek berê. Ê bej jî bû. Baran bihata çê dibû, baran nehata çê nedibû. Û çiyayê Ebdilezîzê tim yanî şînkayî lê hebû. Şînkayî hebû. Salekê em çûn xerab bû. Pezê me giş mir. Walla me giş mirin. Ê wê sala mesela xerab û pezê we giş mir we çawa kir we debara xwe çawa kir hûn ser çi eyşîn? Ma nêvî mir nêvî me, me hat xanîkî me dirêj hebû me qelimand ew kaya wî me li derasê xist me da kuleka. Eh, tu ê nehat sal mûsim nehat, baran neket, şînkayî çênebû. Ê di wê zehmetiyê de mesela xelkê we yê gund giş hemû diketin wê zehmetiyê ya hûn tenê? Giş ketinê ma çawa ma giş ketin? Mala bavê min bû, mala apê min dibû, mala tiyanê min giş bû. Em giş bûn. Yanî gişa nema zanîbûn çawa êmê heywanê xwe bînin. Heywanê xwe bînin. Hinek heywanê wan hebû, hinek tune bû. Îca piştî pez me çêlek xwedî kirin. Serê malê çêleka bû. Xwedîkirina çêleka çawa ye? Ew jî wek pez e, zehmet e, hesantir e. Singê xwe de bû, dibû bihar me pincar tanî, zivistanî me kat dayê, me cehd dayê. Ev heye. Ana hûn hîn xwedî dikin çêlek? Na, ana li gund giş çêlek tune. Ana mas dikirin, şîr dikirin. Hûn dikirin. Li gundê we gişî tune heywan? Ereb cimen felah in, ê wan hene. Em jî ji wan dikirin. Erê wele. Û berê penêr wan jî te çê dikir ev tiştana? Penêr me çê dikir. Penêr ewil me nizanîbû vê tayê me çê kir me ca. Ji ku elimî penêr çêkirina yê wan te got? Hebû metikek me bû. Got la me bê zistanî hat got ka penêrê we xwesiya me got xensê me got penêr çi ye rûn û mast û firo hebû. Ha yanî we penêr nas nedikir? Me nas nedikir çima çê dibe. Me îja çê kir, me îja bi teneka. Pîrê hûn elimandin. Erê wele, keland û wa bikin û wa. Wextê destpêka hûn elimîn û çê kir xweş bû, we çi got, we got ev çi ye? Rehmet gora pîrê bê, Xwedê pîrê bi rehmê şa bike, pîra me gelkî jê hatî bû. Baş bû, ji me re çê kir û em jê elimîn. Îja heya ê serî dikirin gulî. Hûnan. Ê hûnan dî kezî. Ew ya xweştir ji êdinê ha. Xwe zilamê me bavê zarok esker bû. Me jêr çêkir xetimîzek bi xwe bir eskeriyê. Yanî werê Xwedê dê hevîr me hevîr tişê emel ji tune bû ê adî bû. Wextê ku dihil dihat çi wexta hilata lazim te lê xistaya. Di qiyalê di havîn bû me radû davê tenûrê û me nan lê dixist. Meselen carê we çend tenûr nan lê dixistin rojê? Qiyal bûm du tenûr sê tenûr me lê. Rojê de? Ha di rojê de. Her ro. Ha. Meselen çima we di rojê de nedikir tenûrek tenê we têra xwe wî eyalî we carek tenê çêkir? Ê çê nedibû tenûrek tenê çê nedibû. Tenûr sar dibû bêje te dîsa dada û çê bikir. Tenûr divê germ bivê gosar bivê çê nabê. Me derase jî kirî xwe derase bû pîkavê me hebûn. Wî ana derase jî çû eyal ji ber hev ket çû giş veqetiyan. Ana ez bavê zarokê xwe. Ana êwa hûn çend zarokê we ne? Êm çar lawik û sê keçik bû. Di Xwedê wan ji te re bihêlê. Razî bila. Eja lawik var zewicîne. Ana xaltîkê ka ji min behsek berê wextê hûn jinê vî gundî li hevdû vetehewiyan û behsa çi dikir? Xweş. Hema me behsa her tiştî ji xwe dikir. Wek çi ka le ji me re bêje wek çi? Wek tiştî me em ana hevalê min giş derketin Elmanya yek çûyana li Iraqê yê. Ê mesela wextê hûn dirûniştin we qala çi dikir, we behsa çi dikir? Xwedê me qala xelkê nedikir, me qala tiştê xwe dikir. Me qala xelkê nedikir yanî. Me qala. Virdi wirdi. Na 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 me digot heway û way tiştê xwe. Ev kiras û ev çek û av û penêr mûlo kiriye ne. Ev bilxur me dikelan dihêra û me şiîre dibirîn. Me şiîre dihatin hevîr dikirin û me şiîre mekîne dixistin û qelok ji hev me diqelandin. Me çawa bilxur çê dikir. Yani rehetî çêbûye. Dîrok ma dîrok stran tiştê wilo we nedigotin? Ê ma digotin berê çû hevala min çû Iraqê yek çû Elmanya. Yanî hevala te digot ê te te nedigot? Min nedigot. Çima ma çi eceb tu jî ji wan neelimî. Xwedê ya dênek jê me nizanîbû. Min xwe nizanîbû nawe. Ê te te nizanîbû wan zanîbû. Wan zanîbû. Em ê hevala te ana ji ku bînin. Iraqê. Belê. Belê xaltikê saeta te xweş bê. Kêfxweş in me te nas kir. Gelek silav ji bo te. Ehlen û sehlen ser çava. Merhaba ji te re. Ehlen ahlen sehlen. Tu çawa yî? Sax be. Halê te sihet baş e? Sax elhamdülillah baş. Em dikarin te nas bikin? Ehlen sehlen. Navê te? Dilşa. Dilşa. Dilşa tu keçika kî? Ez qiza me jî dim Zeydiyê, qiza me jî dê Hisên. Zeydiyê gundê girêdayê Ebû Rasê. Hûn çi eşîr in? Em Azîzî ne. Azîzan e. Belê û ev gundê Bişêriyê çi eşîr lê? Azîzî ne. Ha, tu yanî tu li cem eşîra xwe. Eşîra xwe me. Emrê te çi qas bû dema tu hat vî gundî? Wexta ez hatim vî gundî xwe emrê min 20 22 sal û hor. Û niha emrê te çi qas e? Emrê min 60. 60. Maşallah emr dirêj bê. Em dixwazin hinekî ji te nas bikin. Wextê tu keçik bû, tu li cem mala bavê xwe bû, te çi kar dikir, te çi dikir, te çi nedikir? Çi karî bikin? Karê min. Wextê tu biçûk bû. Wextê karê me o çaxê pûş me ji çolê tanî, ava vana me ji cem tanî û evok îşeta anha bû. Ava hêlê wan bû li gundê we. Gund bû ava hêlî bû. Ava me tahl bû me ji av ji ji cem av û rastê ji xwe re tanî. Çem bû me jê tanî. Û meselen em bêjin di zaroktiya xwe de tu çi lîstik dileyist, we çi dikir, we çi nedikir nayê bîra te. Ma me çi lîstikê bikin ma ma Hûn nedileyistin wextê hûn zarok bûn. Li zarok bûn ma em xwas bûn em servekirî bûn em digeriyan çi lîstika hebû me ji xwe re dikir. Û îdiyê berê çawa bûn wextê hûn zarok bûn îdiya hûn digeriyan. Jê ana çawa em nedigeriyan. Îdiyê berê xweştir bû jê ana em giş digem. We radikir kîsekî hûn derdiketin ji bo şekir ji bo û çi didan we wextê hûn digeriyan? Şekir didan me wê çi bidin me çi şekir pê bi çil cem me hebû. Ne meselen em çûn hinek gunda ê pêşiyê me digotin digo pere didan me hineka ku xwarin bû yanî heseb. Xwarin çê dikirin gelek mala xwarin çê dikirin datanîn zaroka me çû dixwar pere kesî nedida ew şekir bûn ma fiqiriya berê weke anha bû anha çiqas pere pir bûn haqasî jî. Mesrîf û giran bûye. Û piştî te hat vî gundî te çi kar kir piştî te hat vê malê? Ev de jî car di ava hêlê bû car di me pûş da hevdû me kar dikir. Ana karê berê nemayî rûniştînim rehetin em anha mebsût in. Pez, heywan, tiştê wilo? Çêlek hebû ça me çêlek jî xwedî dikir û me pez jî xwedî dikir. Anha jî pezê me heyî. Çend serî pezê we heyî niha? Anha li dor heftê heyî. Û ne bi zehmetî hûn xwedî dikin? Na li cem şivanayî. Yanî çêre wan te'de nake? Belê çawa nake anha çêre tune yî êm tune yî anha ev wexta tune berê elhamdulillah pir bû anha Mesela salê ziwa de te'de gelekî lotê ê got salê baran hebê. Salê baran hebê jî şînkayî jî çêdibû û em têra wan jî hiltînin îsal zehmetî me çêbû wekî dê bi xweş. Mesela ev karê dest ma desta wan jî te berê nekiriye. Me ça nedikir me çi kar dikirin ka ji min behsê ke. Me pembo çikak dikir me rikaş dikir ev me pûş da hevdû ev kar me dikir me ça nedikir. Û tu hevalanê xwe berê wextê hûn kom dibûn we behsa çi dikir? Ti keniya me behsa gelek tişta dikir. Bîra me behsa çi dikir ve emrê min 20 sal wek ya 60 salî çi wê bê bîra min. Wirde wirde. Na wala tiştek nayê bîra min behsa çi bikin. We behsa hezkirin, çûn, hatin. Tişkî nedikir. Sewlo nedikir. Na na me behsa tişkî nedikir. Me hez nekir heman behsa bikin. Hez nekir. Ê te tu apêm hûn çawa gihiştin hev? Layê xaltîkan bû ez dîtim. Ha yanî ne xerîb hûn ê hev. Layê a xal û ê xaltîkî. Çawa hatin xwazgînî de? Îcar çawa hatin? E îcar çawa hatin xwazgînî de? Hatin xwazgînî wek xelçe hatin xwazgînî ew jî hatin xwazgînî. Berê yanî we hevdû dîtibû. Çama ê min zarokê xaltîka hevdû gul cê me bûn em tev de bûn. Û daweta we çawa bû? Wek ana rojek bû yan sê roj bû? Sê roj bû anha cîhaz nû çaxê def û zirne bûn. Def û zirne anî daweta te. Def û zirne bû. Xweş bû yan na? Ma me ji ku dawet dî? Ê anha tên daweta xwe dîn, ê me daweta xwe nedî. Çawa daweta xwe yanî we nedît? Ê adetê me berê we rê bû nedihatin, heya riyak dihatin, bûk dihat û dawet xelas dibû. Û meselen kilîl we li xwe dikird wê çaxê diyan na? Na, na, kilîl wek şerpakê bi ser çavê me da dikirin û em tanîn. Me va ştê sal çê wê qiz e. Yanî adat û teqalîdê daweta ji berê û niha gelekî ferq bûye. Erê çawa anha rok cîhaz li salayî paqij jî derin daweta xwe dikin û tên malê bûk û û ehlê bûkê û tev didibîn. Ê çaxê ehlê bûkê nedihatin. Em Mesela di vir de ez bipirsim. Dawetê berê de çima ehlê bûkê çê nedibû werin dawetê? Got eyb me ça herin daweta qîza xwe çê nabe ma ne eyb. Ê anha wî dibêjin qîz û law wek hev dûne. Tên daweta wan. Ê ma ana ew di rastiya xwe di qîz û law ne wek hev in. Çawa? Qîz ewletir in ji lawa. Ji bêtir yanî anha keçik bi ser dê û bav de ne bêtir ji lawa. Bêhtir wan himêz dikin, bêhtir li ber wan e. Bêtir. Çend zarokê te hene xaltîkê? Sê keçik in, sê lawik in. Xwedê wan ji te re bihêle. Li te miqate ne ha. Çawa li me miqate in? Vay çawa li me miqate bin? Xwedê wan ji te re bihêle. Ma ji kul cem in qîza ew lawikê bi li cem in. Her yekê bi derekê de. Çûn. Te Xwedê riya wan veke. Sax bi Rebî sax be. Berê xweştir bû yan niha xaltîkê? Wela niha xweştir bûyî bes niha dinya xera bûye. Dilê yekî ne mirtah e. Keskî mirtah tune, zarokê kesî li cem wan tune yê. Keskî mirtah tune yê. Berê xweş bû, berê feqirî bû, berê tunebûn bû, xweş bû dinya. Yê ana xweştir bûyî bes îja hema ehwa zarokê Ana rehetî heye. Belê rehetî heye ma ça tune yê. Me berê çû xta em li cemala bavê min bûn xta li te qala zêdî kir. Me çû av bi bi qadûsa me tanî ha me carê çar Qadustanî pê îşeta xwe dikir han. Ê ana henefî di hundir de ne, hundir paqij e, telefon hene, me wek berê ne. Berê yekî çi pê bihata heya hîna yek ji şexsek ji cem wan bihataya bigota wele filan kes ya ne sax ya mirî me dibihîst ehlê xwe. Ê anha deqawê çêna bi nav saniya em gişî dibihîst. Ev xweştir. İnsan wilo tim xemgîn dibe, tim aciz dibe. Ser zariyê xwe de, ser ehlê xwe de çama ça ne xemgîn. Kala kakî heye. Di vir de ez ê ji te pirsekî bikim. Meselen me dît ehdasê Xwîran, Hesekê çi çêbû, çi qewimî, 121 şehîd çêbû. Tu ji bo van malbatê şehîda tu dixwazî tiştekî bêjî? Me kazê çi bêjim me me got em aciz dibûn. Me got sed insan çû hema her yekê du zarok li dû giş ev zarok ya tam bûn. Dê û bavê wan kezeba wan şewitî. Lê gerek e hema mere bi gotina xwe jî pişta wan bigirê. Em li pişta van hêzê xwe ne ne wilo ya. Em ne li pişta wan in ma ça em ser kezeba me ser wan şewitî. Gelek jê nasê me ne jê ê çûn ma. Nasin gelek jê nas çûn ma çawa qesî. Saeta te xweş bi xaltî. Te xweştir. Ehlen û sehlen ser çava. Temaşevanê me ji xwe niha me berê xwe da vê malê jî ji me re gotin jinekî hêja, jinekî delal, dayikekî pir şêrîn li vir heye ku ew jî ji me re karîbe hinekî çîrokê berê, tiştê berê yê girêdayî vî gundî her wiha kar û xebatê xwe yê berê heta roja îro bi me re parveke. Destpêkê ji xwe me wê nas bikin. Merheba ji te Riyadê. Sehlen ser çavê min ahlen. Tu çawa yî? Xwedê ji we razî be û saeta we xweş be. Wey tu sax bê serî û çav neêşin. Yadê em te nas bikin navê te tu keçika kî? Navê min Xezalê yî keçika Hec Evdilkerîm ji Melek. Tu ji Melekê tu hatî vir? Mala bavê min li Melek e. Emrê te çiqas e? Xwedê emrê min ez êm qey 70 sal bî. Maşallah emir dirêj bê. Xwedê sihetê jî bi te dê. Dînî malê bi te dê. Ev çend sal e tu ji Melek hatî vir? Ê bi Xwedê nizanim çiqas emrê min çûk bû ez hatim ha. Yani emrê te çiqas bû? Emrê min 15 16 sal bû. Zarok bû. Zarok bûm erê wele. Tu çima wilo pir zarok dizewicî tu hat vir? Xwedê qey nisîb bû. Qey nisîbê me werê bû. Niza çima em ji kî dipirsin ê berê dibê heme nisîb bû. Wele qey nisîbê me werê bû. Bavê me û cama me da. Xwedê me hîna nizanîbû. Ji qewla hin Yani ne reya we dixwestê ne hûn dixwazin naxwazin tu nebû lo. Na na ne wek aniha bû. Ne wek aniha aniha hiriyeta keçika heye a xorta heye hiriyeta wan. Ê me tune bû. Berê çêtir bû yan aniha ji alî hiriyetê? Xwedê wele berê ne çêtir bû. Me dikur çêtir bû me nizanîbû. Xwedê Gelekî zarok bûn. Em zarok bûn erê wele. Yani mesela hûn ji zaroktiya xwe mehrûm dibûn ji lîstikê xwe ji hevalê xwe. Erê erê wele. Em zaroktiya xwe me tu xêr nedî wele. Ka berî berî em ji te bipirsin piştî tu zewicî tu hat vî gundî te çi kir? Wextê tu zarok bû li gundê xwe te got li melek tu çi lîstika lîst? We çi dikir? Tu hevalanê xwe hûn li hevdû vedihewiyan navê hevalanê te tên bîra te? Erê navê hevalê min tên bîra min em hevdu diçûn qirşa. Kî bûn ka tu dikar navê wan bêjî? Zanim Xezalê bû, Xalîse bû, Cemîla bû, Fesla bû, hevalê min gelek bûn. Melek Ava bû. Em çûn Melek gundekî ava ye. Erê. Hûn çi dileyîstin? We behsa çi dikir? We çi kar bi hev re dikir tu hevalanê xwe? Kar dikir hema em zarok bûn. Û em diçûn çolê, em diçûn ber berxika, em çûn çolê ber kuleka, me pincar tanî, me kereng ji xwe re tanîn, em diçûn hema tişt miştê werê, me pûş danî, me Xwedê em tev di werê. Ma li malê me tu lîstik pevir nedikir, em ji xwe diçûn çolê. Lîstika we li çolê bû yanî? Xwedê erê elle. Çi lîstika dilîstin? Xwedê em ber kuleka bûn, ber berxika bûn, li çol molê bûn. Erê wele. Belkî wextê we ji lîstikê re tune bû ji kar. Na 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 na. Lîst tune bû. Em berê hema heyê kar bû ber çol bû. Em diçûn kepez ber berxa ber kuleka ber. Di wî emrê biçûk de diçûn ber pez. Erê wele em diçûn. Erê xwedê. Û piştî dihatî pişêriyê. Ez hatim pişêriyê jî cardinê îja çol bû ava ba nebû bîra me li wî alî bû em ava hêlê bû. Gelekî dûr bû. Erê wela wa li wê dera li wî alî av Me nihvana kolan. He, ava hêlê bû baran dihat bîra me mişt av dibû ava barana. Anha baran kêm bî ke baran nema tê. He. Erê wele. We çi kar dikir li vir li pişêriyê? Ê me cardinê ev bû kulek xwedî dikirin, çêlek xwedî dikirin, heywan xwedî dikirin. Xwedê me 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 çi kar dikir? Em em diçûn çolê, em diçûn pûş, em me da hevdû tanî ji kuleka rê ew tişt miştê we rê bû. Zarokê me biçûçik bûn erê Xwedê. Çend zarokê te bûn? Elhamdulillah, elhamdulillah. Çar lawik û şeş keçik in. Xwedê wan ji te re bihêle. Razî bidîn. Te bi ezab ew mezin kirin, te bi xweşî. Ka ji min re hinekî behsê ke. Bi Xwedê elhamdulillah, elhamdulillah. Bi xweşî bû, baş bû. Bes îja me mezin kirin giş çola ketin çûn. Dûr çûn. Erê, ana stê li Elmanya ne. Viya tenê li wir e. Di Xwedê wan ji te re bihêle. Te razî bidîn îmanê bi te de. Meselen berê xwedîkirina zaroka û karê derve we çawa we di orta her duya de we digihand hev? Xey Xwedê Teala wan xwedî dikir. Ne we xwedî dikir Xwedê. Wan xwedî dikir. Xwedê bi çûçik birim çûn çolê em dihatin digiriyan. Xwedê ne tu hal bû heyanê elhamdulillah elhamdulillah. Em dihatin îja me xwarin dida wan. Em bi wan şad bûn. Bavê wan hebû, pîrkê wan hebû, kalkê wan hebûn. Li wan miqate bûn heya em diçûn em dihatin. Erê. Karê çolê zehf bû yanî. Erê welle zehmet bû. Ê berê werê bû. Berê werê bû ev kara bû. Mesela hûn biçiya çayê Ebdilezîzê wan hûn diçûn ê wan? Na welle ê mez neçûmê. Na welle neçûmê. Na welle. Karê wekî din meselen ev tiştê mûnetê malê, benî, basîq, qelî ev tiştê wilo jî wa çê dikirin? Benî basîq me çê nedikir bes qelî me çê dikir. Heywan şerjê dikirin me dikir qelî. Meselen we pez bû, conege bû, golik bû çi bû? Çêlek bûn, cange bûn. Ê feqîr ji xwe re heywan kulekek şerjê dikirin, ê gewî çêlek bûn, cange bûn. Ji xwe re me dikir qelî. We çawa dikir qelî? Xwedê me hûr dikir, me şerjê dikir, me hûr dikir a pirtikê wa. Me tê têxista firaxekê, me yê xwe bikiraya ew ava jê biçiyaya merkeb hebûn. Çiya? Merkeb. Merkeb çiya? Ewa wek selika bûn. Wek selika me xistê ew ava jê diçû. Ji zilih bûn. Erê zil bûn e. Wîşa me yê hêdî kanê me hinek bezê xwe sor dikir û me wêya davêt ser û hêdî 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 me agir dikir heya dibû qelî. E erê wele. Û ji têra we çi qasî dikir mesela ew qelî? Zarokê me dixwar heya xelas dibû. Mesela dima heya buharî berî buharî xelas dibû. Dima hinek nedima mêvan dihatin erê wele. Mêvan jî gelek dihatin. Çûn û hatin berê pirtir bû jinan. Çûn û hatin pir bû erê wele. Mêvanê me dihatin erê bi Xwedê. Mesela ana em bêjin berê seyare tune bûn. Got serdanek li gundekî nêzîkî we li kêlek we çêbû ba hûn çawa diçûn û dihatin? Peyatî bû. Hûn çiqasî birê de diman? Na na bi Xwedê an heva melek çiqas dûrî me ye em peyatî diçûn dihatin. Hûn diçûn melek? Erê welleh em erbana erbane. Erbane hebûn. Heywan dixistin erbana û em pê diçûn. Li vî gundê we bi xwe erbane hebû? Tê bîra te erbana kî bû? Erbane hebûn cercer. Erbana we bi xwe hebû awa? Erê welleh hebû. Erê welleh erbane hebû. Erbane meselen hesp dajo? Hesp dixistêne tedî dar bû, text bû. Wî viyalî viyalî pîkê wê hebûn. Û heywan dixistêne em pê diçûn dihatin em diçûn dirbêsiyê pê. Me zarokê xwe giş dixistêne em çûn dirbêsiyê me zarokê xwe dileqehandin. Me derzî dikirin. Erê welleh. Em giş diketênê. Erê bi Xwedê. Berê xweştir bû yan niha? Xwedê berê xweş bû. Ma anha ka çi hal e? Anha vay tu bine îşet yanî îşeta anha yanî gelekî mesrûf heyî û çîk heyî bes berê xweştir bû. Berê hurriyeta me em xwe diçûn em biçana Şama, em biçana Heleba, em biçana kî derê me ne werê bû. Nefsî mirtah bû. Em mirtah bûn erê welle. Ê anha ne wer ne wek berê. Em nema karin erê bi Xwedê. Ana ez pirsekî ji te bikim. Zarokê te neviyê te hene, ehfadê te hene li vir di nav malê de ne? Ey zarokên viyayî. Erê ehfadê wan yani hene. Carna li te ve nahewin çîrok ma çîroka tu ji war nabêjî. Bi Xwedê ma di kul min ve dihewin feqîr hema hay li karin hay li çolên li dirbêsiyên û li filan. Bes hema ew jî digerin ji xwe re tedî derin mesrefa û derin Ana berê meselen pêşiyê we li we ve nedihewyan ji wer çîrok nedigotin hûn li wan kom nedibû. Wallah kesek yok bavê min nizanî bi çîrok got. Ana nizanim çîroka kwî bêjim. Tu nizanî. Te tiştek jî jê negirtiye. Min yek jî jê hilaniya. Erê wallah. Bi Xwedê nizanim. Bi Xwedê na. Yanî bavê te li we dirûnişt û ji wer çîrok digotin. Hûn zarokê gund giş lê vedihewyan yan tenê zarokê wî? Tenê wela min tenê erê bi Xwedê. Û diya te? Cam lê cam digo ê mezbetilî me nikarim digo li min gudarî bike ê digo wela ez hewkarê. Digo hew digo ez teebî me digo helal min gudarî bavê min gelek çîrok digotin jê re. Bavê te çi kar dikir meselen? Diya te karê ji derve giş dikir. Bavê te çi kar dikir? Bavê min tu kar nedikir. Bavê Ji lewma çîrok digotin. Bavê min wer li odê bû û wer li qehwa bû li odê bû û cam cam karê malê dikir zarokê xwe xwedî dikir cam şeş heft heşt zarokê wê bû zarokê jî çûn ew jî. Saeta te xweş bi yadê. Rehmet lê bavê te bê. Xwedê sihetê bidê te înşallah. Çavê mir hatine. Xwedê Teala were qeweta were bi Rebî. Temaşevanê Dirbêsiyê FM spas ji bo temaşekirina we, spas ji bo dayika hêja ku gelek agahiyên xweş bi me re parve kir derbarê gundê Pişêriyê. Ji xwe em nav gund gişî geriyan, malbatin hêja û delal li vir jiyan dikin. Em kêfxweş bûn ku me ew jî nas kirin. Ji xwe gundê Pişêriyê çîroka wî em bêjin vedigerê derdora sed salî kêm zêde ku hatiye avakirin. Eşîreya Ezîza lê jiyan dikin. Gundê wan jî dûrî navçeya Dirbêsiyê derdora 30 kîlometrî ye. Em kêfxweş bûn ku me xelkê gund jî nas kir û em kêfxweş in bi temaşekirina we û guhdarkirina we heta vê kêliyê. Hûn her şad û bextewar bin.